Cotyaran hene. Du pişikdarên evê fîstîvalê di gel me de ne ku yek ji wan a Kak Îzzet Şêx bêjin Silêman wekû hengevan bi xêr hatî spas bo hazirbûna te. Dîsan jî Kak Hisên Ebdullah wekû cotyar devera Dêrgijnîkê tu jî gelek bi xêr hatî serçava spas bo beşdarîkirina we. Belê Kak Îzzet em ji te dest pê bikin. Di îsal de wekû hengevanek çend corên bêjin hingivînî we beşdarî kiriye? Dî we çend hingivîn firotiye? Şêweyekî giştî ev fîstîvala çenda giring bû? Peşikdar bûm vê fîstîvalê de. Rastî cihê ev ê hingivînî ji teqrîben çar nehwe hingivîn min ê tînay. Ev sê çar sal e ez yê peşikdar im li va fîstîvala. Ev fîstîvala rastî xaseten bo me mêjvana zor zor ya giring e. Em dawa dikin hêşta ku ev fîstîvala zortir bibin. Ev sala kiriye du roj em hez dikin bibine çar roj û pênc roj. Rastî wekî em mêjvan me çi sîkê hingivînî nîne em çîn hingivînî lê firoşîn. Ev fîstîvala rastî dibine bo me sîkek û de bo me piştevanek ku em têne lêre berhemê xwe erz dikin. Rastî berhemê me ji yanî hewcenê mirov behs ket berhemekî gelekî baş e. Elhamdulîlah yanî zor zorî jê baş e. Em zor dest xweş li hikûmet herêmê dikin yanî ku va fîstîvala bo me vediketin. Em behsê bikin te dî çend firotiye di roja êkê de? Xwedê teqrîben me heta 35 kîleka 40 kîleka yê firotî dî. Yanî heke bi rêka vê fîstîvalê neba heta te 35 40 kîlwek firot van renge yanî pêdî mehekê dibû. Mehekê ji ka dawê te firotin an na. Belê erê Yanî wala. fîstîval pêngaveka baş bû ku zîtir berhemê we biçî. Elhamdulillah yanî fîstîval yanî pêngaveka zor zor a giring e xaseten bo me mêjvana yanî me mêjvana Me sîk nîne ku meselen bê hikvînî be sîkê sîkê firoşî. Sîka me ev fîstevala ne. Ev fîstevala em dawet dikin ev fîstevala gelek zortir bibin û rojê diwaş zortir bibin. Belê Seyda. Em dê vegerîne te Kak Hisên. Tu berniyasî bi tirî, te gelek corên tirî hene li devera Gêzcivîkî jî ya berniyas e bi tirî. Pişikdariya te çawa bû di vê fîstîvalê de? Çend corên tirî te îna bûn? Yanî çi corekî niyê tirî hebû te li vê rê nîşa Bijîn xelkekî da. Belê, min bi gavê 12 navê tirî min dîtinan. Ew xwe 17 18 navê tirî bes ew xwast ew geştin min birine sîkê da. Ew çovika 12 hazir in. Belê. Vik nisbet ew fîstîvala gelek baş in bo nisbet bo me felaha. Gelek ku bi gavê berhemê min taleb kirî bo ji derve. Belê, ev yek ma doşava ew şerbeta bersingî me û gel tiştên hişkirî wekî bêjin bahîva, hijîra, new'id mîja. Wekî cenabê parêzgeh jî daxwaz ji min kir ku em hesên tu logoyê xwe lê bidey, dan firêkene rewaneke ji derve jî belê. Ew te logoyê xwe jî li wî berhemî daye. Belê, hemî berhemê xwe weke logoyê min ê pê be. Yanî ev hizire bo hewe çêbûye ku hîn bi xwe biznizekê çêkin, yanî bi rêka bijîn kertê çandinê taybet jî ya te tiriye ku hîn bi xwe dahatekî ji vî bijîn berobomê henê peyda bikin. Belê, bi gavê daxwazê berhemê min gelek dikin. Bê hesab xwe berhemê min gelek çiye ji derve, dewletên erebî, erebiya xwe. Çi te kîrê kî ji welatan? Bo Elmanyayê çû, bo Fransayê çû, bo çi bên Elmanya, Fransa, Kanada gelek yanî berhemê bê hesab bê belav bî. Henu ke ev şerbeta li ber sîngê me ev e berhemê tiriyê te ye? Ew tiriyê ber sîngê yê Fransî, ev e şerbeta wî ye. Ev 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 tiriyê li ber sîngê min ev e wî ye. Em tam keynê. Belê, vê kerem ke. Rastî tameka xweş e, siruştî ye. Ji Kak Hisên, yanî di roja êkê de bazar çawa bû, çawa xelkî daxwazî li ser bêjin evî tirî hebû, ya ji min ve dihî bazirganekî hemî şewe kirê wanî ne? Belê dihî ema hemîş me ema xir em dî ser mêza rakir. Belê ew xwe me pê nexwe jî bes welê hat. Çunku gelek hatine verê feqîra bi taksî gelek xwe girbîn, rêka dirêj hatin, hatine verê bi xwe tirî berhemî me gote wela me xê. Dayî bazirganî. Evrike ew hende berhemî dî înay da xelk jî min xwe jê bergirin. Belê evrike me berhemekê nî înay bo ewê tê deverê em bidene wa vêca. Belê. Kak Îzzet, weko bijîn hingivî, mêş, şêwekî giştî rewşa we çawa ye? Yanî ev piştî ku hikûmetê çendîn dergeh bo we vekirîn, bazarkirin kirî, yanî rewşa we hinekî baştir lê hatiye? Elhamdulillah. Erê we gelek baştir e. Yanî ev îstebala yanî rastî yanî piştevaneke geleka baş e bo me mêjvana. Yanî dergek bo me mêjvana tê devekirin ku em tên berhemê xwe tînin lê lê em berhemê xwe difiroşîn. Rastî wekî eyne wekî dikanekê lê tê yanî bo me. Yanî geleka baş e. Yanî zor zor em pê xweşhal în bo va vîstebala. Ev ber bijîn berhemê hewe yên hewldem baştir bît qualîtiya wî. Taybet jî nûke em zanîn hingivînê sexte jî caran têta nav bazarî de. Xelkê me çawa hişyar bîtin, çend bandoriyê li hewe diketin? Xwedê xelkê me diviya gelekî hişyar bîtin, ewilan xwedanê mêşê nasîtin. Neşît her hekvînekî li sîkê bikerîtin û bêjtê wela ma min hekvîn sîkê kirî hekvînekî esil ye. Lazim e dî biçît ku ev hekvîneyekî mirov ye. Beşerî beşerî bi nasîtin ku ev e kî ye paşî hekvînî bikerîtin. Hingivînê Kurdistanê bi nav û denge taybet yê Dûwikê. Yê Dûwikê jî çûye ji derve hingivîn? Belê çûye derve. Belê biriye yê çûye derve bar bir bû. Ferensa bû, bir bû wêrê pilo êkim ez bi me xwe dest xwe îna bû. Berê hey Dihokê bû. Kak Hesen yanî bi şêweyekê giştî di van sala de yanî berhemê xwemalî hîn bînin pêşveçûn çûye, xwesta welatiyan pitir ser heye, hîn çend hewl den xwe pêş bêxin, kualîteya wî baştir bikin, yanî bazarkirinê bikin, evî berhemê wisa pakêj bikin ciwan bi wê yekê ku Serinca geştyaran û xelkê me rabikêşî. Belê ew ji dîwar e çê hatiye virê ev berhemê me dîtî. Gelek gote min ev berheme dî hema gelek gote me ve sînaî ye. Di helwestî bike pira xwe be. Min gotê tam tê ka sînaî ye anî xumalî ye. Piştî geleka geştyara xwarî got wellahî hema hinde şînaya wê û caniya wê hema hinde. Belê. Dî pêngavên hikûmetê çawa dibînin kak Hisên dema hatina bêjin her berobomekî pê geştina wî qedexeyê dan te ser ku neyê te hawirdekirin. Dîsan vekirina van fîstîvala, pirrêkirina vî berhemî bo derveyîn van hewla çawa dibînin? Û dem spasiya hikûmeta xwe dikin. Wasî ev sala pêngaveka baş avêtî nisbet kompanya Kavîn Group ewî gele berhem ji me jî kirî. Belê ew jî barê cotkara siviktir lê kê. Belê. Yanî êdî berhem namîn te fewe êkser bijîn bi aliyê kertê taybet û hikûmet ji we dikirî. Na baş e ev sala gele ji par çêtir e. Ev sala nisbet Bo me cotyara baş e am hema. Wê gavê tiriyê min esnay me elwê. Hema di me ser qeqbanê dwêrê, di kêşin di porê min deref min di çima ma. Belê bengê tavne gumirka me zehmet dît û daşinîka du sindoq sê sindoq da heta çûbane em teqîbî dwêrê. Wê gavê ne di hema di beye wêrê ser qepanê di kêşî ev jî berhemê me dî kualîta wêrê ye. Se'ra ew di se'rê pê den. Belê. Û debara jiyana te bi vî berhemî tê te dabînkirin? Elhamdulillah. Elhamdulillah baş e. Yanî çar pênc şeş tane ku ez solan de ez firoşim. Ha kak Îzzet debara jiyana te jî tingivînî. Belê. Tê te dabîn kirin yanî salane berhemê te diye te çendê? Xwedê elhamdulillah yanî baş e teqrîben rizqê me jê li ser ve mêşo yanî baş e teqrîben sal zanî sala heye nîv tane sala heye 500 300 kîlo ye sal zanî sal ev sala berhem piçekê kêm bû rastî cew yê cêgîr nebû ev sala. Berhem ev sala kêmtir bû li par. Berê. Başe kak Hisên zor spas bo beşdariya te û dîsa kak Îzzet serkeftî bin gelek spas. Gelek spas.